Ez Mihemed Ehmed Weysî xelkê gundê Kelaxwarê. Ve tarîban ama emelê xwe hemî ez felah im. Me fehm kiriye were ez şûlê felahatê dikim. Şûlê felahatê mêwa û fêqî û sêva û firotinê û kirînê ama şûlê felahatê dikim. Xwedê şûlê mêwa min ne gelek mêjekê rastî ev ema tarîban 5-6 sal e neserî şûlê mêwa. Piştî fîstîvalekê li Duhokê derketî em çûn fîstîvalê me xelk dît û me mesela şûl zanî û me pergara wan zanî ka çawa çêdikin û em hatî me dest avêt şûlê mêwa. Berî hingê me sêv û xox û tiştê wisa çandin. Tarîben saqet bîn de me şûlê sêva û xoxa saqet bî. Yanî bazarê wê nexweş bî û qîmetê wê nedikir û sêvan nedan hema tarîben eve çend sala hema nadin. Me got em ê dest avên me guherîn New eydî, reng eydî, şûl eydî em ê kîn me dest avê şûlê tirî. Ve sê çar pênc sal em ê şûlê tirî dikîn. Xwedê tirî biçekê zehmet e şûlê wî. Ne wekî van tiştî diye. Dê edrî mesela çêkê dê singa çêkê ev singeş biçekê mesref lê diçe. Her singî şeş heft hezarek lê diçin heta tu çînê û sabit kê û têlê dêxiyê û wek dî jî daîmî bêt mirov pê ve bide. Yanî ne wek sêvê hema dê kezê xê û dê av dê. Ev e lazim e tu belga jê vekê, tu paqij kê, tu îşê wana mesela darî vekê, tê de bînê xwarê paqij kê. Xwedê şitila em xwe çêdike qelem in em ê çînîn salekê salekê dirî dibin şitil em ê çînî hindek aj em wala peyda dikî edra tînî ba hemî newê tirî me nîne tirî ev tiriyê mesela xerîb ji direkê ve bêt em pirsyar dikîn xwe şitila şûrî tînîn patroma çêdikîn em şif çînî tirî qelem sala dî tirî dibin şitil em çînîn. Carê çend navê tirî hûn çînin? Çi taybetî evê tu evê evê nav rezê te? Xwedê vêga tarîben 10 12 navê tiriyê nav da. Navê ji pa navin her yekê bi xwe navekî dibêjte rastî ne navê reîsî nizam nîne em hema her yek ji me bi xwe navekî dibêjte. Ev ave naveke em dibêjinê Kemalî. Ev hey dîtirê em dibêjinê Soriyê Hîcazê ye, Helwanî ye. Hindekê hey Zerê Hîcazê ye, hindekê hey evê reş e em dibêjinê Zeytînî. Hindekê hey em dibêjinê Sadefî, hindekê hey Zerkî ye. Çi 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 demê salê de taybetî tirî tê berhem înan? Xwedê tirî hemo tarîben ha hindek vê gavê çê bî eve heyva hefte yanî xilas bî serê heyva heşte. Hindek di heyva heşt de dê çê bit hindek mîn heta heyva neh û deh û heta heyva 11 jî mîne tirî yanî muqawemet yê mîne. Tirî kî cûrê tirî xelkê xwe hez lê heye? Xwedê evê reş heza lê heye, evê reşê dibêjine zeytînî law e û ew nevekî zerê heye Hîcazî gele merxûb e bes ne bo danê ne geley law e, ne geley nacih e li vê em ser ewedî şûlê wî hil nebîne hêj. Salekê di di cara nade, di di ji salekê bi Xwedê li bayî hemî hîr hîr derket em ser hil nebîne hêj ka çawa ne bes heke wî tirî dabiya gele law biya ew tirî. Evê dî jî evê dibêjine Kemalî gelek law e bes çekê hû tam mize her yanî tama tirşî her law şirîn nabit. Bes ew jî gelek merxûb e alem hecê dikit. Di av me me sedeka li vê çêkir ihtimalen ê te dît jî ev sed. Ma me zirêt xwe kirin berê bavê me gerkek çêt kir şevê heta siharê da firekê tê da siharê 20 bineka pê avdin xilas dibî. Em rabî me got ev ava zivistanê çit. Em ê rabî kî sed û bila av zivistanê bimînit heta havînê havînê em ê şûl pêkîn. Vê gavê me ew edrê hîngê nîv dûne pê avî nekir wê avê. Vê gavê em teqrîben sih dûne met edrî pê av didîn. Mêwê jî gelek heş avê nakin. Mê xweseten buharê heta teqrîben bije çile dihetê. Yanî em mirov ne av dijit temam e. Şûrê ve her deh roja heşt roja carekê tu av dê mêw gelek heş avê nakit. We çi çêkire bo avdana wê? Xwedê me sondeyê çêkirîn em sonde telqîd me çêkirîn çipka em avê berdî ser. Sonde me. Xepare kirin û mesela. Xwedê em kolî carat kolîn zivistanê em kolîn. Me motorê tenê pê dikolîn. Kêmiya ji olan cara lêtî, cara em zibilê heywanî lêtîn bara pitirê em îhtîmama me ser zibilê heywanî em pitirê lêtî. Ew ji muhadis jî dibêjin zibilê heywanî çêtir e şê kêmiyayê. Bihayê wî çawan e? Carê ber te'ba dikevit, ber te'ba nakevit? Bihayê tirî. Belê. Xwedê tirî heke labit baş e elhamdulillah. Pa kîlo hezara çet, hezar rub'eka çet, 750 çet heke labit e. Ew jî heke vê mirov sexbêr kir la ma dû jê bike tu paqij bi tirî. Terî me ji van tiştê dî çêtir e, ji sêva çêtir e, ji van fêqiyê dî çêtir e. Xwedê hikmet min zam hikmet wala hinde şola halî me dikit em bêjî halî me nake hinde şola halî me dikit bo me halî me sed bo me çêkir carekê dua hinde sonde da me cara hinde şola bes ba mişkile feleheta me Kurdistanê ne ne dirist e. Bije bo çi ne dirist e? Am felah e yanî bigave tu çê daira me zîraê çend batîf navê wan lê felah e. Yanî muwazzif felah e, yê pêşmerge felah e, yê mamosta felah e, yê esker felah e. Jo po felah hemû hikmet çi bîne tîra kesê nakit. Zemanê hikmeta berê yanî felah biya ne dibî muwazzif, ne dibî çi tişt. Lazim e felah felah biya, muwazzif muwazzif biya. Herêkê mihna xwe hebî. Vêgavê nîne mihne. Hema vêgavê Tu biçê dahêrê bêje ka bo min hev yekê çêke bo felahiyê hema dê bide hev yekê çêkit. Sibehî tiştek bêt hema ez û tu wek yekî. Min edrê hey, min bîstanê hey, te nîne. Hema tiştê bidin min dê did te ji hema wek yekî. Yanî ferqî nakeve tê. Eger hikûmetê zêdetir çavê xwe dabû felaxa wîna çend berhemê xwe zêdetir. Xwedî manê heke hikûmetê hema gotî te felah mesela yê yê muwazzif hikûmetê çi tişt nedabiye şûlê felahetê. Yê pêşmerge nedabiye, yê mamosta nedabiye, herêkê mihna xwe hebî, herêkê meaşê xwe hebî felah şûlê xwe kiribiya. Yê felah jî felah biya, xas felah biya, mênayî felah biya. Hikûmetê harîkariya kiribiya da da gelek pêş kevit. Ji pa ew. Ema dê mesela kêmiyayê batî vê, dê dahira zîraê, dê li gunda tewzî kin, 67 8 gundekin. Gund dê bin gundiya lêk vekin herekî wek Çilê tê xêrê ve herekî bihara xwe bid. Ê bihara xwe vê mesela yê hindeka nîne, hindeka nîv donema ye, hindeka 10 donemê te hema wekê kin hemî. Hacî vê mêw ser tiştekî bit yan jî erdî dirust e çawa? Xwedê edrî edrî jî dirust e bes edrî ne ne nacih e ne gele law e xaseten li vî berbinê me vî çiyayê ew dî germ e suşit. Hindî mesela vê gavê mêw bilind bit xas ev modelê singa derketiye ve nebî berî nike. Berê me sixmêt qaçî dîna me li berê dan ketin xwe nedigirt mêw tirî hemî dirisî. Vê gavê hat mî mesela sing me çandî ser singa têle me dêxînê. Dê çîna ve me Pêrarê çandîn ev mêwe me pêrarê çandîn. Sala duê yanî tirî do. Gela nacihtireş axê. Ji çend sala hûn çînin piştî çend sala tirî dib mêwe û her çend çend sala xwe digirit heta pîçit dib. Xwedê mêw miqawema wê gelek e. Yanî xwe digirit gele xwe digirit. Pa heta 10 sala 20 sala sih sala ji xwe digirit. Wey dî jî me eve me pêrarê çandîn hindek par mê çandîn tiriyê daye sala. Yanî New'ê tiriyê teyên hindek mêw sala duê din law din hindek jî sala siyê din hemî wekî ne wekî kin. Xwedê vî edirê tu dibîne hosa jî heta çi derê hemiyê cihê çar binêt sêva xwe xwe lê ne yani mêwa lê nebî lê bin çandinê. Hemî me hefara û şefera yê yê çêkirî. Ehtimala sê çar deftera me vî edirê de heta me hû lê kirî. Gel sedê heta me çêkirî û me mesrefek zêde lê kirî. Hecî carê eger li devera Batîfê heker meselen meşrû hebana meselen ev tiriye kiriba esîr kiribana tişt yan jî berrade hebana da çend îstîfadeyê hîna jê bînin hîna çend faydeyî jê bînin. Xwedê vanê me'melêt şerbetê yêt esîra hebîna misoger yani da mirov mefîetî zêde jê heke serf nebiya ma da bit me'melê da ken esîr bi copa me'mel me nîne çi me'mel me nîne li vêrê çû Berrade me nîne hema roj e heke çê bî te firot firot te nefirot hema ew pîj bî ew ma dê rêj. Wisa tirî piçekê baştir e tirî ela kulên tirî tu şibkê mêwîj mesela mêwîja fêkê zivistanê ki doşav ki mêwîj çê dibin bes ev newê dî tirê mesela sêve xoxe hema roj e hema xilas xilas hema çê bî hêjîr e hema gelka çê bî hema vê hat firotin hat nehat firotin hema dê dê Herama çi bacan ke çi tos. Hecî domayîkî hêviya te çi ye, daxwaza te çi ye ji hikmetê bo çi bike, çi harîkariya we bikin? Xwedê daxwaza me ji hikmetê em wextê mewsimê fêqî tê, wext mewsimê fêqiyê me tê, nehêlin fêqî bê, dê hîngê em ê piçekê îstîfadeyê jê bînin. Çiku me ser re xwe rûyên me Îran e, Tirk e, fêqî fêqekî zêde ye heye û parê wan jî şikestî ye. Hema bi çendê bit feyde ne ya me em xusaret dibî me em neşênî fêqê xwe fêqê me nayê firotinê. Heke ma nehêlin rê rê bigirin wan du heyva sê heyva wextê mewsimê mesela fêqê vêrê çêd bid nehêlin bêt. Felah dê îstîfadekî jî bîne. Heke hema her bêt xwedê çi îstîfade tê de nîne. Bes felaha felah ya xusaretê ye ne çi tişt ye.